آمادەکاری ji bo derbasbûna artêşa rejîma Sûriyê bi bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Serkirdeyekî çekdarên YPG jî dibêje ne ji mafê wana rê li ber hatina artêşa Sûriyê bo Efrînê bigirin. Rêzan hedora wêşkarê ragihandinê yê çekdarên YPG li Efrînê ji bo kanala Meyadîn yanî Zik rejîma Esed got ji ber ku Efrîn bajarekî Sûriyê ye. Ne ji mafê me ye em rê li ber hebûne her welatiyekî Sûriye li her cihê Sûriyê bê bigirin. Em ê çawa rê li ber hatina artêşekê an ku artêşa rejîmê bigirin ku dixwaze bi mereberavaniyê di ber Efrînê de bike. Heddo herwiha got ku çekdarên YPG û artêşa rejîmê di yek xanê de ne. û ji bo wê yekê divê ew weke YPG û rejîm di yek xendekê de bin ji bo rûbirûbûna komên terorî û dagirkerê Tirkiyê. Her derbarê omîdên YPG bi hatina artêşa rejîmê bo Efrînê heddo got ku ew bi xistina balafira İsraîlî ji aliyê rejîmê ve gelekî dilxweş bûn û ew bihêvîne ku rejîm balafirên Tirkiyê jî bêne xwar. Doh jî malpera Elmeyadîn yanî Zîkê rejîma Esed li ser û pela xwe ya fermî belav kiribû ku rejîma Esed û PYD li ser derbasbûna artêşa rejîmê ji bo Efrînê li hev kirine. Her wiha malpera Rûsya Elyewm jî belav kiribû ku rejîma Esed daxwaznameyeke PYD ji bo derbasbûna Efrînê berî ku çekdarên YPG çekên xwe radestê rejîmê bike red kiriye. Beriyan Hacî Salih Muslim hevserokê berê yê PYD ragihand bû ku wan ji rejîmê xwestiye ku berkê xwe li Efrînê raba. Lê tanha rejîm bersiveke erînî nedaye li gorî ku Muslim ragihandî. Danûstandinên navbera Rûsyê û PYD ji bo radestkirina Efrînê bo rejîmê piştî derdora 5 salan ji edîayên PYD bi pêkanîna şoreşekê li dijî rejîmê li Rojavayê Kurdistanê tê. Ku tanha jî liv û tevgera û çalakiyên xwe li nava bajarê Hesekê û Qamişlo li dar dixe.